Wê Îstanbulê mêvanê me hebe ev şeve Servet Baytar Rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî Heskur. Kak Servet em gelek spas ji bo we ku ev şeve hîn gel me dane. Bes carê li destpêkê ez behsa vê meseleyê bikim. Cudahiya ev salat gel salê derbasbûyî çend ji sedê zêde bûye ser meseleya hilbijartina zimanê Kurdî weke dersa bijaret nava qutabxaneyan de. Ez spas dikim. Dem baş. Û berî her tiştê ez dixwazim bibêjim ku rola we medyaya kurdî di vê kampanyayê de pir baş e, serkeftî ye. Ev erkê me. Spasdar in. Û wek tê zanîn dersa kurdî ya hilbijare ji sala 2012 an ve heye. Lê ji ber ku têra xwe li ber çavan nehat girtin, her dem li paş ma û haya miletê me jê tune bû. Yanî me got ji sala 2012 niha heye. Data û jimare jimare li defa heye ku ev sala baştirîn sal bûye ji bo hilbijartina dersa bijarê ya zimanê kurdî? Pir bir baş e ke ku wek min gotî yanî ne siyasetmedarên me û ne jî tu kesê dî lê xwedî nederket û kesê hembêz nekir û kesê agadarî nekir li ser vê mijarê. Ji ber vê salên çûyî hayê kesê jê tune bû, serlêdan tune bû. Lê îsal wek hereketa Heskurd me bi dest pê kir, em ketin qada bi biroşî re me bilav kirin. Hayê miletê me jê ê ku jê tune bû, hayê we jê heye êdî. Û serlêdanê xwe jî dikim bi zaroka û pir pir baş e yanî. Ev meselen ew ew kempînên we dest pê kirîn ji bo ku taybet bo deyk û baba diyar bikin ku ev mesele heye mesela dersa bijareya zimanê kurdî. Kempîn çawa bî xelkî çawa pêşwazî li kempînê dikir axiftina deyk û baba bi taybet ji bo we çi bî dema li ser cadeya proşor we bilav dikirin di ev sala de. Ev sala wextê ku me dest pê kirî yanî rastî gelê me netewê me pir kêfxweş bûn, coşek zêde, heyecanek zêde hebû. Yanî got çawa 2012 heya niha ev mafê me, ev mafê zarokê me heye me hayê me jê tune. Û me jî ji war digot yanî ne siyasetmedarên me û ne kesên di destê xwe nekirin bin kevir. Ji ber vê haya we jê tune û êdî em hez kurd sala 2023 me em hatine damezrandin û em ê êdî li qada bin. Li qada wek din jî armanca me heta heftê sibatê herî kêm belavkirina 250,000 broşûr e. Yanî çend rojên wê yên kempînê mayne, çend roj mayne ku xelk dayik û bab taybetî jî zimanê kurdî weke dersa bijare hilbijêrin? Heftê sibatê dawiyek e ku yanî da heft Roma û yanî îsal destpêk bû îsal destpêka me hez kurdê ema niha destpêka me ne me tenê dimeşe û wek din jî yanî bûye hereketek netewî. Cihê destxweşiyê ye. Ez behsa partiyê siyasî bikim aliyên Kurdistanî yên Bakurê Kurdistanê ew çawa arîkar in gel we da ser vê meseleyê yanî tu bêjî pirsgirêk û aloziyên navbeyna xwe de bidine aliyekî li ser vê meseleyê pêk ve kar bikin. Keko wek min gava din jî gotî siyasetmedarên me li ser vê mijarê neaxivîn û îro jî neaxivin yanî ê ku taxivin jî pir kêm in. Bo çî? Bo sebeb çi ye? Sedem çi ye? Yanî sebeb sedema wê ka yanî divê mirov ji wa bipirse ka sedem çi ye? Yanî sedemê nabêjin û miletê me nizane ji kengî di ev mafe ye. Ji ber ku siyasetmedarên me yên ku li ser navê netewê Kurd siyasetê dikin, dest nadin vê mijarê. Bi awayekî xwezayî tu xebera wan tune. Bersiva giştî Yanî hîn xwe Kak Servet, hîn xwe digel layenên siyasî axivîne we gotiye werin pêk ve kar bikin yan jî hîn jî jê dûr ketîne? Na na em jê dûr neketine. Ji xwe ji her Partî û îdeolojiyan em dûr in Hezkurd. Lê wextê ku me dawet dikir me got em dixwazin bi hev re bikin vî karî, karek û xebatek ji bo netewê Kurd e, ne ji bo min e, ne ji bo te ye. Yanî ji bo hemû netewê Kurd e. Lê nizanim yanî çi bêjim, çi bibêjim. Ev carek kempîna cihê destxweşiye. Pîviya wê yekê ev ev demê mayî ku heta heftê Sibatê dê berdewam be. Pîviya wê yekê aliyên siyasî yên Kurdistanê yên Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî hişyar bibin, têbigihin êdî bi zimanê xwe. Dê şerê siyasetê jî bikin nava Tirkiyeyê de. Ez vê carê behsa jimare bikim. Meselen pêşbînî heye çend zêdetir beş salê derbas bê. Çimkî we karekê gelekê zêde kiriye. Hetmen dê encamê wî jî gelek baştir be. Encam ji xwe baş e û pêşketin jî pir baş e. Yanî li gor salên dî pêşketin sedê heştî em dikarin dibêjin. Belkî zêdetir jî. Ji ber ku ev kampanya ne salên din ne jî salên bihorî ji 2012 niha tu kesê nekiriye, destpêk me kir û dawî wê nebe yanî heftê sibatê dawiya serlêdanê ye. Lê piştî heftê sibatê em ê dest pê bikin karê herî mezin pirtûka ji bo zarokan serlêdanê. Bes kempînên we li hemî bajar û li dewletê hene di nava Tirkiyeyê de, Bakurê Kurdistan. Li hemû dewletê Tirkiyê heye belê. Ez ez vê carê behsa ji bilî meseleya siyasetmedara hunermend ez behsa çunkî hunerê jî gelek karîgerî heye li ser vê meselê. Hunermend alîkar bîne gel we? Hunermend alîkariyê dikin yanî mala we ava ez vir jî dibêjim. Hunermendên me yên Kurd bi rastî yanî alîkariyek mezin didin. Ev cihê keyfxweşî ye destxweşî. Bes pirsgirêkeke dî heye kak Servet. Bo nimûne eger jimareya wan qutabiya zor be evên ku dersa bijareya zimanê kurdî pelbijêrin dê pêtiviya xelkî bi mamostayê zêdetir be. Dewletê jî gelek jimareyeke kêm her sal teîn dike ji bo zimanê kurdî. Hîn dê hewlekê digel dewletê digel hikûmetê bidin jimareya mamostayên ku bêne teînkirin zêde bin. Tiştekî wisa welber e weke plan. Belê keko yanî em hewl em ê bidin ji xwe û wek din jî hevalên me yên Hezkurdê li ser vê dişixulin û însiyatîfa mamosteyên zimanê kurdî li gel wa jî diaxivin, li gel wa jî yanî li ser vê mijarê disekinin. Ji bilî ji bilî bilavkirina broşûra di nava kempîna we de heta heftî Sibatê ez bijim hîn vê kareke zêdetir bikin çikî dem jî kêm maye. Plana we ya dî çi ye? Hîn dê çi karekê zêdetir bikin ji bo hişyarkirineke zêdetir ya dayik û baba ji bo hilbijartina dersa zimanê kurdî? Min wek gotî em wek kes kurd bi weşanxanaya re jî dirûnin radibin û ji bo pirtûkan bi destpêkirina pirtûkan û weşanxaneya Hîvda 7000 pirtûkên zarokan amade kiriye dê ji bo xwendekaran ku dersa kurdî hilbijirin wê bê belavkirin. Her wiha Hez Kurd û Însiyatîfa Mamosteyên Kurdî ji dubare kampanyayek pirtûkan bi hemî weşanxaneyên kurdî re amade kiriye. Hemî kes dikarin beşdar bin û pirtûkên diyarî pirtûkan diyarî xwendekarên zimanê kurdî bikin. Ez vê carê behsa tirka xwe bikim yan jî ji bilî kurda ji bo hilbijartina dersa zimanê kurdî. Xelkê diyê xeyre kurd heye meselen tirk bin ewana jê hez lê bid ku zimanê kurdî hilbijêrin. Li Îdirê ev tişta me dît çend malbatek ji bo zimanê kurdî çend malbatekê ecem li Îdirê ew jî navçeyê Tirkiye. Li wir ecem hene, ecem û kurd bi hev re yanî baş in û tişta tişta ku me bihîstî sê çar malbatê we jî ji bo zarokên xwe serlêdana zimanê kurdî kirîne. Kempîna we û ew karê we kirî ku hîn berdewam in jî li ser cihê destxweşiyê ye, keyfa her kurdekî bi we tê. Pîveyekê encamekê wê gelek baş hebe, zêdetir xelk dersa ji bijareya zimanê kurdî pelbijêrin. Berêz Servet Baytar, Rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurê ji Îstanbulê hîn gel me dabûn. Gelek spas bi we.